Duh li bajarê Silêmaniyê dewleta Tirk a dagirker tirimpêleke rojnamevana hedef girtin û di encamê êrîşê de du rojnamevan şehîd ketin û şeş jî birîndar bûn. Em di serî de sersaxiyê ji rojnamevana û malbata rojnamevana re dixwazin û şîfa acîl ji hemû birîndar re dixwazin. Dewleta Tirk a dagirker ji ber ku rojnamevan dengê rastiyê, dengê heqîqetê didin xuyakirin, naxwazin rojnamevan rastiya wan bide diyarkirin. Êrişên ku li ser gelan, li ser civakan dimeşîne naxwaze rûyê wê yê qirêj derkeve holê û yê destekên wê. Ji ber wê rojnamevane hedef digirin. Em jî weke rojnamevan em dibêjin em ê tu carî bi êrîşên dewleta Tirk nesekin û berxwedana xwe nedin sekinandin. Ger bi çi rêbazî yan jî bi çi cure êrîş êrîşî me bikin em ê herdem li ser piya bin. Bila nebêje ger min êrîşî rojnamevana kir wê rojnamevan bêdeng bin yan jî dengê heqîqetê wê nemîne. Berûva jî her êrîşeke tîne ser rojnamevana yan jî şehîdekî em din em pê bihêz bin. Her şehîdekî em bidin em ê xurtir bibin. Em ê dengê xwe bilindtir bikin. Derveyî wê jî ev êrîş bi destekdayîna PDK'ê û dewleta Tirk, dewleta Tirk ev êrîş anî ser rojnamevan e. Em bi tundî şermezar dikin. Em ê herdem li ser şopa şehîdên xwe bin û wê tu carî dengê me neyê qutkirin bi rêya êrîşên dewleta Tirk. Gulistan, rêheval Gulistan dixwest rastiya jinan bîne ber çavan. Ev 25 sal e di nava karê ragihandinê de kar dida meşandin. Rêheval Gulistan tov di nava ragihandinê de çand. Îro em jî ew tov in. Em ê li pey xeta wê bin. Em ê li pey rêya şehîdên xwe bin. Tu carî wê kamîreya şehîdekî me li erdê nemîne. Bi taybetî jî jin. Wê tu carî em gav paş de nevêjin. Li hember her êrîşekê em ê bihêztir bibin. Cuda jî li her cihê cîhanê kêrnayê êrîş bêne ser ragihandinê. Lê belê bi mixabinî ve li nava axa Iraqê û Kurdistanê de îro êrîş tên ser rojnamevan e. Em dibêjin bila van êrîşê xwe bisekinîne û daxwaziya me ji her kesî heye li hemberî van êrîşa rabe. Bila bes ragihandin bê hedefgirtin. Hêjayî gotinê ye di meha borî de heştê meha heft dîsa dewleta Tirk tirimpêleke rojnamevan e hedef girt. Di encamê de rêhevalê me Mirad Mîrza şehîd ket. Em ser saxê ji malbata wî jî re dixwazin. Hinek rojnamevanê xwe bi ragihandina azad didan naskirin. Li ser hevalên me tiştên ne rast gotin. Em wan jî şermezar dikin û dibêjin bila dest ji van derewên xwe berdin. Ger çend derewa bikin yan jî tiştên ne rast li ser hevalê me re çêkin em ê herdem rastiyê bidin ber çavan. Dubare em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û şîfa acil ji hemû birîndar re dixwazin. Di serî de di şexsê rêheval Gulîstan Tara her wisa hîro Bahadîn ku doh di encama êrîşa dewleta Tirk a dagîrker û hevkarên wê de li Silêmaniyê şehîd bûn, em hemû şehîdên tekoşîna azadiyê, şehîdên ji bo diyarkirina rastiya canê xwe dane em bi bîr tînin. Soza bilindkirina tekoşînê ku berî niha me ji Şehîd Nûjiyan, Şehîd Agir, Şehîd Murad re dabû em careka dî li vir dubare dikin. Êrîşa doh li Silêmaniyê li ser hevalên me yên rojnamevan pêk hatî, êrîşek bû ji tirsa pêk hatiye. Yani êrîşa ku li Silêmaniyê pêk hatî ne êrîşekî ku tenê dewleta Tirk tê de beşdar bûye. Yani xweyaya çawa ragihandina azad pêşengtiyê ji sîstema netewa demokratîk re dike, pêşengtiyê ji diyarkirina rastiya civakê û êş û azarên civakê re dike. Bi wî şêwazî jî ragihandinên Başûrê Kurdistanê taybetî dezgehên ragihandina PDK'ê pêşengtiyê ji koletiyê û dagîrkirina axa Başûrê Kurdistanê re dike. Ji ber çawa êrîş pêk hat, yanî beriya ku em zanibin hevalên me ne di wê trêmpêlê de dezgehên ser bi PDK'ê ve daxuyana din daxuyaniyê ne rast. Yanî wisa xuya dibe ev agahî ji aliyê pdk û sîxurên wan ve ji dewleta Tirk re hatine dayîn û çawa ew agahî dayîne wisa li ser ragihandinê xwe jî heman agahî parve kirîne. Yanî gelek care ev nêzîkatiyê ragihandina PDK'ê li hemberî hedefgirtina xelkê medenî rojnamevan e gelek care dubare bûne. Yanî li Şingalê jî êrîşên ku pêk hatine bi vî şêwazî dayîne ragihandinê. Lê çawa hevalên me yên rojnamevan rastî rastiya li ser erdê dane diyarkirin xeta wan yanî heta niha berdewam dike û di wextê xwe de bi diyarkirina rastiya bersiva hemû kesên û hemû agahên ne rast hatiye dayîn. Ev êrîş êrîşên ne tenê em bêjin hedefgirtina rojnamevana ye. Bi rastî jî hedefgirtina îrada civaka bindest e. Yanî kesên azadîxwaz, civakên azadîxwaz bi rêya vê ragihandinê daxwazê xwe tîne ziman. Lê dijminê dagîrker her kesekî ne di berjewendiya wan de kar bike, êdî rojnamevan bê, siyasetmedar bê, çalakvan bê, ne di berjewendiya sîstema desthilatdariyê de kar û xebat bidê meşandin, ew bi çavê terorista lê dinêrin. Yanî em jî wek ragihandina azad, wek endamên ragihandina azad a Şingalê, Yanî tekoşîna xwe a ji bo diyarkirina rastiya, ji bo heqîqetê heta dawî jê me berdewam bikin. Yanî em dizanin hemû rojnamevanê ku êş û azarên civakê pêşengtiyê ji vê sîstemê re dikin di hedefa dijminê dagirker de ne. Lê ev êrîş Wê ti carê gavê bi paş de bi me nedine avêtin. Her êrîşekî ku li ser ragihandinê pêk werê, xeta wan hevalên şehîd wê berdewam bê. Çawa ji dema fermanê de li Şingalê bi gavên mezin yanî ji bo pêşxistina ragihandinê hatine avêtin, rêya Şehîd Nûjiyan, Şehîd Agir hate şopandin. Em wê peyamê didin Ji bo hemû gelê me, dost û dijminê me wê xeta Şehîd Gulîstan û Şehîd Hêro jî wê bête a berdewamkirin. Erê rast e her du hatine hedefgirtin lê îro li seranserê cîhanê bi sedhezaran şagirtên wan, şagirtên ku vê xetê bişopînin hene. A dijî peyama me ji dewleta Iraqê re. Yanî ev êrîş bi Erêkirina dewleta Iraqê li ser rojnamevana û ser xelkê medenî û li ser axa Iraqê têne kirin. Hevdîtinê van demê dawî çêbûyîn ev êrîş encamê wan hevdîtinan e. Yanî ku li ser navê hikûmeta Iraqê bi dewleta Tirk re rûdnîn û hevpeymana îmza dikin. Yanî wek tê zanîn dewleta Tirk di dîroka xwe de dema êrişî cihekî bike yan jî derbasî merheleka dî bibe di serî de ragihandinê dike hedef. Ji ber ragihandin rûyê wan ê reş dide xuyakirin û planên wan yê li dijî hebûna gela, pêkvejiyana gela gelek cara ew planê wan aşkere kirîne. Hedefgirtina hevalên me yên rojnamevan destpêka qonaxeke nû ye. Lazim gelê Kurd û tevaya xelkê azadîxwaz vê yekê zanibê. Lazim e em ji pêvajoya nû re hişyar bin. Dema rojnamevan bêne hedefgirtin wê demê li pişt hedefgirtina rojnamevana planên qirêj yê tinekirin yê qirkirina vî gelî heye. Çi Şingalê bê, çi li Başûrê Kurdistanê bê, li Bakur bê, li Rojava bê. Dema rojnamevan hatine hedefgirtin lazim hemû kesên azadîxwaz rojnamevan hişyar bin. A dijî bangawaziya me ji saziyên parastina mafê rojnamevana re ji rojnamevan, siyasetmedar, rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê re li hemberî van êrîşa bêdeng nemînin. Erê îro endamên ragihandina azad têne hedefgirtin, sibe yek bi yek jin, zarok, Kal, hemû kesên li Başûrê Kurdistanê de ku desthilatdariya dewleta Tirk û PDK'ê qebûl nakin wê bêne hedefgirtin. Li ser vî esasî careka dê em sersaxiyê ji hevalên ji malbatê hevalên xwe yên şehîd re dixwazin û şîfaya xêrê ji birîndara re. Hûn dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.